Türkiye'de den başlama şevanın heca emli bajare Ahmet'ine burası İro bernama khoda mekare ki geleki balkeş derkevin peşberi ve İro emi pevdura hem tembur çekin hem ji tamir bikin em atölyeki taybet emi vikare bikin naci hediye de des bikar bikin em amadene gel kuhinji ama devin kerem bikin em bikevin nav atölyeye u tembur çewa teşekirin behevra him bibin. Beyte maşavan necam ketin nav karge nal vede vak me seridaş baskır lever tembur te çekirin te tamir kirin le kese ku berpersiyar vede lever de xapte meje pırsın hem winaskın ul lever çidbe em wana himbun merhaba serida çavay başı başım çavay baş emji geleki başın iro emje ki taybetin ev huneki dinji kef hoşid deme hine gem seridat karın tenaz bikin navemin adare از 22 سالمه باسلی خو ج ناوچه رهای سوریگمه لمرسینه هاتم دنه لورمزم بوم د سال 2007 لنرسیمه دبن بانی نچمه د من دست به موزیک کر به قوریه زاروکا پشرا 2016 از هاتم آمده لور من دبن بانی ما موزیک سنتری ده akademi maiye perverdestan pişre be merak kaxwe min dest bi vê karê kir bi mayê re me vê dera vakir me got siwarê hespê xelkê tim peyaye ji ber ku tamîrên me biçûk jî çê dibûn me dişand bajarên din li vir du atölyeyên din hebûn Lahmed'e geleki kemin olsa li gor Ahmet'e du atölye ji bilî me du atölyeyên din hene li gor bajarekî wisa hinekî kêm tê ji bo ji bo wê me zehmetî dişand me got siwarê hespê xelkê tim peyaye û me atölyeya xwe kargeha xwe ava kir niha em li vir sê heval dixebitin du hevalên din jî hene ji em giştî çi dikin yan jî çi dikin tenê tembûr an jî niha em tenê tembûr çê dikin lê ji bilî tembûr tamirkirina amûrên din jî heta ji destê me tê em wan jî tamîr dikin adar niha îro birastî wek serida jo karê gelekî ji me re taybet û xweş tê ji ber ku müzik ye tembûr e her tim ew kêfxweşî de mirov em ê hevra çi bikin di navê kargehê da di destpêkê da mesela dema ku me cîvê kir em çi dikin em jî dest pê bikin ji ber ku em pir cara heta êvarê dixebitin diwestin em vê dera qirêj dihêlin û diçin serê sibê em tên berî ku dest pê bikin em paxijî dikin ez önlükek bidim te em paxijî bikin Şevan necanaha me paxije xo xlas kir ba adarra adar naha hostetuy em dest pêkê da çi bikin çawa bikin çi bibirin heta ku tembûr çi dibe çi tê kirin hinekî dikarî bas bikî ji me re belê ev kodê me ye em dibên koda tembûrê bi kurdî jê re em veya amade distînin wisa amade tê ji me re vî şeklî erê bi vî şeklî amade tê em ji bo ku doxê têxin vê dera wisa jê dikin û veya jî gor veya em jê dikin ji bo ku bikeve vir û em sapê dixin û di pîvin çê dikin erê di pîvin çê dikin me ortê veya xêz kiriye erê ev ya darê nasla yani dixwazim ez vêya ji te pirsim darê çi ye an jî hûn darê çi tembûr çê dikin ji pir daran çê dibe lê hosteyên herî baş ku tembûra çê dikin zêdetir vê darê hildibijêrin navê veya mawûn e mawûn dibêjin jê re çi maîdî qewiye darek îtal ev ji ku ne şaş bim ji Afrika wan dera cîkî tê gorî lêkolînên laboratuwaran darê ku dengê herî baş derbas dike ev dare ji bo wê hosta zêdetir vê darê bikartînin di doxê de em vê darê bikartînin
dareke spiyev navi ve jere dibêjin dara Akça. Yani her dudar ne o kevdune Ne o nasıl kevdune. yani seri o Maun jî Maun. di sapê de tê bikaranîn. Lê sapê de darên ku zêdetir tê bikaranîn, maun tê bikaranîn. Ev dara Akça tê bikaranîn. Bele. Gürgen Kayın dibêjin ew dar tê bikaranîn. Lê ji ber ku Akça û maun wek dîtbarî jî xweş xuya dikin. Wisa xweş xuya dikin zêdetir ev tên bikaranîn. û niha destê me de darê ku zuha bûye. Ji bo me ev tiş pir mühim e. Dar divê zuha be. Şimdi Bê ben bikaranîn. Şil bê nayê bikaranîn. Van darana piştî ku hatiye jêkirin 2 sal 3 sal sekinîne û me wisa stendiye. Zuha ne ev dar niha. hem dare geleki giringiniz bu. Erê. Ji ber ku di nav de av hebe ji ber germa û nemê dar dilîze. Em bi darekî şil temburê çêkin bi demêre we giraniya têl jî bikeve ser ve sap bizîvire bilîze. Hani ki seri bir kerin nasıl seri? Erê. Bırakı da. Devi baldarı jebe. Carê yekem ku min vê karê kiribû li cem hostê xwe ev sîstema mıknatıs pêtû nebû min wisa dikir min dema kişan min destê xwe jê kiribû. Baldarı mazın hakikaten havcaya. Li hosteyên ku vê karê dikin dibêjin yani heta ku tu destê xwe jê nekî tu nikarî Nikarî bibî. bibî. Erê. Rastet gelek kara da usad bejin. Ji bo hostelit ve tu zarar diyor. Erê. Carê yekem min destê xwe jê kiribû bi vê amûrê. Navê veya dibêjin iskarpela serê wê tu jê. Veya destê xwe jê kiribû hosteyekî 67 salî heye li Stenbolê. Hostê dema ez çûbûm de cemvî ji min re gotu bi hostetî ketiye destê te. Gotnek hoşe. Erê. Er çıkaste zarar dit beji gotnek hoşe. Ez jina bicer benim temaşavanı neca. Dixwazî were tu Ez berdewam biçer bike. berdevam bakım. Girtin em vê dest tiliyê xwe datînin vir. Belê. Divê em sağlam bigirin ku Dış dinim nasıl Erê. bir soğuda. ji bo ku kontrol di destê me de be. Tamam. Hêdî hêdî wisa ji xwe mıknatıs wê digire. Ve digre zarar. Erê. Zeden açım ne olsa? Vê tiliya xwe bavê je vir. Hinekî din ji destê xwe bîne. Avsa. Erê. Temaşavan neca îro em karê temburê çêkirina temburê û tamîrkirina temburê derketin pêşberî ve di serê de dema ku hatin atölyeyê bi rastî ji ber ku ev atölye her tim kar dike, tembûr çêdike, tamîr dike di serê de me dest paqijiyê kir. Ez û hostê ve derê adar bi hev ra em ketin nav kargehê û me bi awayekî xweşkî kargeha xwe paqij kir piştî wî jî dest kar kir. Niha me veya jê kir Tamam. her du alî jî. Aliyek te jê kir, aliyek jî min jê kir. Niha gor veya em veya ayar dikin. Tamam. Niha em kontrol bikin. Tamam. Em hem dipîvin hem kontrol dikin. Hinek valahî heye. Em çi bikin de baba. Niha ji ber ku valahî ez ê ji vî serî hinekî bigirim ku ev zêdetir hundir de biçe û ciyê qalin bikeve nav ku valahî biçe. Belê. Ev çeşiteki mine zımpara ya neyse. Evet, came, li ser camê me zimpara zeliqandiye. Binêre. Niha baş ev. Lê dema em sapê dixin, em tiştekî kontrol dikin. Çiye? Di vir de ortaya navîna temburê heye.
orta nokta dibêjin. Ha, û sapê jî me xêz kiriye em kontrol dikin. Gere wek hevdû be. Wek hevdû jî dibe hinek xwar jî be pirsgirêk nabe. Yani- Plastik e. Niha sedî nod û neh wek hevdû diçe. Yani em Yani dikarin pir baş e. tembura Em niha amade em ji dikarin bo nîveyî zeliqandinê. sapê ve deynin. Erê. Niha ji bo zeliqandinê ev amade ye. Em tutqala amade dikin. Em qala tutqalî jî dikin hinek. Tamam. Ee, Tutkal dikelini tu zevke. Em av dikelînin tutqal nerm dibe. Tutkal hişke ne olsa? Niha ne zêde hişke Mane lê keş. wek jelîbon e dibe em bêjin. Ev tutqal jêre dibêjin kemik tutqal hestî. Tiye taybetmen diye. Ji çi çê dibe nizanim lê pir kes dibêjin ji hestiyan çê dibe. Ji hestiya tê çêkire. Yan jî dema ku zuha dibe wek hestî dibe belki ji ber wê gotine. Dibe. Hestî. Niha me veya av kême tu dixwazî hinek av têxe nav veya Tamam. ji kaniyê Tamam. em veya bikelîne. Haya nîvî were dibe? Bir nexme ne olsa? Hinekî din ji têxe bes. Adar naha keliya. Evet. Macun. Meçid kujara. Macun awiye. Tutqal. Tutkal. Tutkalawi ve nehegbu. Evet. Niha me bizeliqîne. Yani nerim buye. Çavat zırkın. Ez naxwazim aslında zarar bidime. Tu çeke, ev çetir be. Tu dixwazî veya wisa bikire. Awsa bikirim, ne olsa? Tamam. Peşezê viyarî xim. Tamam. Şu bizi birine ez aliyê din jî lê xim. Tamam. Tu cumra beje tu çva beje sabkım. Tam o kadar şey Almanca vite bu işkence. Daha cerek dinem tıkarın goyar. İşkence ji ber ku hinek valahî li wir dimîne. Wan valahiyan digre em işkence dikin. Ev hiç kasip mine hindi kanji? 6 saat ve wisa bimîne. Yani me veya îro zeliqand Beli. ku êvarê em heta 12 bixebitin. Em êvarê vekin. Beli. Ku em nexebitin. Em ê veya wisa bihêlin. Ez bine tutkale bikirim. Na negre ji ber ku em ê gavekê din. Ji bo karekê Disa. din bikarbînin. Tamam. Em veya wisa datînin erdê. Tamam bila usam mine. Ev rojek wisa dimîne. Beli. Pişti uya em çibkin. Niha destê me tutqal bû. Em Hani veya kim paqij istemem. bikin. Tamam. Ji bo wê wek te got em binê wê bigirin. Em ê veya hinek sar bikin û destê xwe bişon. Adar nahme tembura ku yedi şekil dahi. Evet. Amade kir, dani aliye ki naha me çibikin, naha Naha- ev temburet varım berewe. Erê berê min dest pê kiribû. Herî dayê min klaviya wê zeliqand. Beli. Niha em van lastiqan derxin. Şey derken. Em pêşî vê dere Ev derxin. lastik çima adar. Ji bo ku veya bijdîne karê işkence dibîne ev lastik. Ha ev jimine kar işkence. Erê. Ev çen saat minelse? Ev ji hemama 3 saatan falan dimîne. 6 saat. Ji ber ku em veya bi tutxalekî din dizeliqînin. Ew hinekî zû. Geleki dem der dem tuaze çekirna temburine olsa. Yani ji bo çeki temburekê mehek herîkê mehek dixwaze. Yek tembur nasıl? Yani dusê temburan bi hev re jî çêkî herîkê mehek dixwaze. Of kareki pır. Dixwaze berdam dike. Dem duaze. Erê. Peki. Te pırş dan diye. Erê ji bo ku baş xwe bigre. Eğer mesela saat 3 saat ne saat gibi baş konar ne olsa. Şu naha belli bir. Niha ve girtiye yani bernade evî. Çiçip ki bernada. Erê bernade. Beli. Li vir me darek cuda bikaranî. Beli. Dara gule
gul. Mijid got dara gul ev khase yani biçuke le çava وجه perçeye kusa şey derdik eve. Zira ve gor zira buna xwe dareke hişke. Jbo ve em devir de veya bir kartinin ku dema tel sapı ber be peş dedik şine ev qavetek hembervi bir de em dareke hişk bir kartinin. يعني اف مثلا فكرنا اماده بشتي كوما de kapağı hoje çekir tel emedenin nasıl? Ev Sana. direkt tel naye jber eş karin ayara din henehi. nasıl? Hin eme singeve deyinin ve sing zirav kirin heye pişti veya derdoreyn veya girtin heye zirav kirin sapı heye gulover kirin O sapı geleki kar heye. Gerek kar heye. Te basa me kireç düşünce rojekta bakar bakade. Naha eme Kapak çık bakın çekin. singeve Beli. deyinin. Ez sing binem. Tamam. Sinci jwara amade te anji? Vusate, jmera vusate. Yani vak parke. Her daim bername ek parke çekir bu. Eri rast. Bir şekli bu. Vusa amade te jmera. Beli. Evdara ladine. Ji malbate çameye. Beli. Çamgil dibêjin. Dare herî baş ku di temburê de di sing te tê bikaranîn aslında bi giştî di dinyayê de di hemû amûran de tê bikaranîn li Artvinê çê dibe. Artvin ladîne Evdar dibêjin. ladin Ladîne ev jî. Niha em ê veya gor vir deynin disa bir pivin ez bu nasıl? pîvandin zêde tune aslında. Niha ji ber ku ev der direkt rûdine Şxwa kiriye. niha ciyê ve rast e tu karî bi ji binî işaret bikî ji xwe direkt dikşînî ve were. Ez berdewam bikim ji Evet, tujur berdevam ki ez borim rastat. Erê. Me işaret tay nasıl xis Erê. Niha me veya işaret kir em ê veya jêkin. Beli. Ceko li dervayê işarete mane me jekin. Erê. Viya me çawa jekin? Em ê bi makineyê jêkin. Bi vê makineyê. Em veya nakin ji bo ku rehet bixebin. Tam tabii. Evcel şey bu nasıl adı? Erê niha me veya jêkir. Kız bir ayara xo girtiye. Erê. Niha tam gor vire. Eri, baş petke. Ez niha zimpara bidim te. Beli, bidemin. Ez karı zimpereyê zanim. Niha ji ber ku em ê veya işkence tuneyê ku em ji bo veya bikar bînin. Em ê bi bandê çîk bikin. Ji ber ku van derana tu jin Ama zimpere. band qut dibe. Van koşayam tu wisa zimpara bikî. Tamam. Ez jî band bînim. Tu qal ji xwe germ dibe. Ama şu an nece zimpere dikim. Di gelekî bername xwe de ji ber ku min zimpere kiriye. Zimpere ji min re hinekî li gor karê din hêz şantê. Hinekî din jî tu bike. Hinekî bikim neyse bila ew Bila tu glover be hinek wan koşayan. bila ew tu jiya wî jî biçe Evet. neyse. Ji bo ku band qut nebe. Hemî alî tu dixwaz dikî neyse. Erê. Wan derana hemî xal dikim. Atar gelekî germeye me çikim vî germa havînê fetsin. Nizanim em êdî hîn bûne hinek. Neyse hinekî Em tên dixebitin. rast em rovî Heta germayê ji êvarê bir dike. xweydan didin. Aynen. Başa ku mala min nêzî bire. Ez direkt diçim malê. Ama burası şirketteki mazın heye teki çekirna temburida. Na pişti ku esatın ve kargeye başlarım famkır.
dixwaze tê bigire. Ez ê çawa pê bigirim? Wisa pêlke ji bo ku neşemte. Bi vî haleyê çend saat mîne? 6 saat Ew herî. jî 6 saat ha? Tamam. Burada jî tu band lexî Berê yoksa? ez ê band lêxim. Divê em divir de hinek lez bin. Tamam. Tu dixwale lûma newsa? Divê dema ku em dizeliqînin qet valahî nemîne. Bi hemî Ew walahiyek ku maye em dema li temburê dixin mînak tesviye dibêjin em tesviye davêjin ji bo ku tembûr ciz neke dengên wan dengan dernekeve. Carna mirov çend cara tesviye davêje ew ciz tê lê nizane ku ew divir de walahiyek maye ji ber wê deng ew deng tê. Kala temburê kir çawa tê çêkirin ji ku dest pê dike heta diçe ku me tembureke sapê ve doxê wê me jêkir û bihevre me zeliqand û me qapağeke singê temburê me dîsa jêkir bihevre zeliqand. Yani birastî jî kedek pir mezin dixwaze ev kar. Dema ku min tembûr lê dixist nedibe karê de bûm min digot ne pir zehmetê ihtimal etmez yani çiyekê falan lê de piştî ku min dest pê kir min fêm kir yani kedek pir mezin dixwaze û sebrek pir mezin dixwaze ji ber ku ji bo ku tembûr baş çêbe divê di demekî fireh de çêbe ku hemû carna heva germ dibe carna sar dibe hemûya bibîne ku baştir çêbe. Wisa yani birastî jî kedek mezin dixwaze mirov diweste ez serî sibê daha da têm saetê me xebatê 10 heta 6 e carna ez dibînim dinêrim adar bes hinek rûne ya heta 6 dixebitim car caran car caran wekû îro niha germ e pir germ dibe digirim diçim malê êvarê têm heta saet 12 dixebitim. Belê bi rastî karê ku îro me derxist pêşberî wê hinekî karekî wisa bikom ez zêde neketim navê çima ji ber ku karekî teknîkî ye û tembûr wek hevalên me jî anîn ziman ne rojek da bi rastî tê çêkirin demekî gelekî dirêj hewce ye yani wek ku adar jî anî ziman mehekî hewce ye ji ber wê hinekî me karê tembûrê bawayekî teknîk anî nîşanê we lê ez dixwazim tiştekî bînim ziman ev karekî pir hassas e li gor min karê sebreyê jî divê sebrekî gelekî mezin bi mirov re hebe karekî teknîkî ye ew ji xwe hevalên me anî ziman ji wera lê bilê ez dixwazim basa vê bikim ev kar li gor min karekî gelekî zehmet e kedekî mezin tê daye li ser piya tê kirin dest keda destê di nav daye ji bo jî îro me kedekî gelekî mezin da. Şevan neca naha hedi sazameş xwe şekil girtibû şeklê tembûrê derket holê medane aliyekî newsa dar hinekî em kêfxweşim ez bo kêfxweşim hedi şeklê tembûrê derket holê na ev tembûrekî berê hatiye amade kirin û berê çêkiriye Meqedanda bû têl mabû tenê belê em ê têl nîşanê te meşevanên xwe bidin ji ber ku tembûrek rojekdan naxede adar belê em ê çi bikin tu têla çêke ji ber ku ez vî beşê qe nikarim tiştek bikim ancak ji te re têl bigirim. Niha me têre veya ji xiste Yani ev xelas bû newsa ev saza me qediya Rastî bername jî hediye dîne wisa qediya îro me te gelekî tazeyî date
Tekkedeki geleki mazın jibo medavrasti. Em spas dikin. Spas xoş. Jibo taadar. Le temaşavan nejanna şo tembura me derket hole bigişti. Mroft kare beje. Burası bername ki jibom gelek keyif hoş. Boz gelek keyif hoş. Biz berkume bername amade kir behevra. İro me bername xo biçekirna tembure ani peşberi ve. برکو برنامه خواهم بگیرن یا آدرس مرش خو هنکیل تنبوری جبده بگودار کرنا تنبوری ام برنامه خوب داوید کن هیا برنامه یکدن دما خوش بید